Îro roja yekê ye ji meha rojiyê. Her kes di vê roja hanê de rojî digirin. Roja xwe bi rojiya xwe li ser kar û xebatê xwe derbas dikin. Wekî her sal mê pêşbirka xwe li navçeya Dirbêsiyê mê dest pê bikin. Îro pêşbirka me wê ji taxa ku tê naskirin. Herî bêtir xelkê navçeya Dirbêsiyê bi taxa Camiya Mezin wê nas dikin. Wê pêşbirka me ji vê deka dest pê bike. Bi me re bin em biçin ji miletê Dirbêsiyê pirsa bikin. Belê guhdar û temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM jinek li gel me ye ji navçeya Dirbêsiyê em jê nas bikin. Gelo meha Remezanê çawa pêr derbas dibe îro bi rojî bêguman ji xwe guhdarên hêja û delal her wiha mê pirsa xwe jê bikin û em hêvî dikin ku bi ser keve. Dema te xweş bî yanî. Tu çawa yî siheta te çi ye? Elhamdulillah wallah. Yanî tu ji navçeya Dirbêsiyê yî? Erê la. Tu bi rojî yî? Elhamdulillah. Em her tim û tim sihetê ji te dixwazin û her wiha em meha rojiyê li te pîroz dikin. Yadê em ê pirsekê ji te bikin. Destpêkê tu ji hijmara yek heta heft tu kîjan reqemê dixwazî yek, du, du, sê, çar kîjan î? A pênca. Tamam. Pirsa me pênca dibêje Dirbêsiyê di kîjan salê de hatî avakirin? Welleh ez wê çi nizanim. Ez hinek xiyarat bidim te. Ez di da bidim ber te bê tu kîjanê dixwaze. Sala 1931 ya 32. 1900 çi? 31 ya 32. 32. Ekîd. Çima ne 31? Êre bira 32. 31. Pîroz be tu mer bi ser ket ev diyarî ji dirbê CFM em radetî sê te dikin. Gelekî spas. Spas. Tu çawa yî? Ez baş im. Ev çi qaysî te tu dixwaze em pirsê ji te bikin em hatin pirsê ji te bikin. Tu kîjan pirsê hildibijêrî? Hijmar. Hijmar sê. Hijmara sisiya. Hijmara sisiya dibêje çend tîpê kurdî hene? Tu der dibistanê dest pê kê? E. Tu refê çendayî? Ê da. Refê di dayî. Tu zimanê kurdî bêguman dixwînî ne wilo? E. Çend tîpê kurdî hene? Eger tu jê hatî tê bersivê rast bide. Yanî a a be jo wan. Eywa e çend heb e? Sî heb. Ekîd. E. Bersiva te şaş e. Em ê ji hevalê te pirs bikin. Tu çawa yî? Baş im. Tu derî dibistanê? E. Navê te çi ye? Ciwan. Navê te Ciwan e. Ciwan çend tîpê kurdî hene? 32. Ekîd. Tu divê 32 du tîp in. Tu tekîd dikir ser wê. Çima tu naguhere bersiva xwe? 32 ya 33 yan. Bersiva te şaş e gelekî spas. Dema te xweş biya. Sax be. Çawa ye? Sax be. Em karin te nas bikin. Nas bikin. Navê te çi ye? İzzeddîn. İzzeddîn tu ji navçeya Dirbêsiyê yî? E. Ya bo em wek radyoya Dirbêsiyê em dadikevin nav milet, em pêşbirkekê çêdikin. Em pirsa ji wan dikin. Ku pirsa rast da, bersiva rast da, em diyariyekê radestî destê wan dikin. Em dikarin ji te nas bikin tu ji yekê heta hefta tu kîjan pirsê dixwazî? A dida. A dida. Pirsa me yê duyemîn dibêje çend dibistan di Dirbêsiyê de hene? E, medrese çend heb di Dirbêsiyê de hene? 115 bê pêşî. Ekîd. Ekîd. Gelekî spas tu bi ser ket. Ev diyarî ji Şêranîgeha Rojava ye. Dema te xweş biya. Ehla wesehla. Çawa ye? Sax be. Em karin te nas. Abdulwahab. Ez Dirbêsiyê me. Rewşa rojiyê çawa ye? Baş e. Rojî çawa ser we derbas dibe? Wela hîn ew royî hîn me nas nekiriye hîn e yani. Hîn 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 çar pênc saetê hîn sibeh wî hîn me nas nekiriye. Kerem. Ya bu em wek Radya Dirbêsiyê FM em pêşbirkekê çêdikin. Me çend pirsê me hene tê yekê hilbijêre. Ji xwe heft pirsin ya yekê çûye ya pênca jî çûye. Tu kîjan ê tu kîjan hijmarê dixwazî? Kîjan dixwaze meselen Qamişlo Qamişlo meselen kengî çêbûne mîlada Apo meselen kete. Bêj. Kîjan hijmarê a yekê ya a Yê nizanim çi ne a yekê a duda nizanim. Tamam ê pirsekê bê gotin bijêre. Hela bêj hela yekê bêj. Belê. Cisir bi zimanê Kurdî çi ye? Kobrî. Kobrî. Ekîd. Kobrî dibe kobrî. Zimanê Kurdî jî sir dibe kobrî. Kobrî e. Te ekîd dikir. Ê wela kobrî ye. Ge wekî di nav tunen yanî. Kobrî yanî. Kobrî. Dibe kobrî. Gelekî spas ya bo. Yani. Şaş. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Çawa ye? Sağ be. Em karin te nas bikin. Navê min Abdurrahîm e. Terzî me. Tu ji Dirbêsiyê ye? Ez Dirbêsiyê me. Tu li Dirbêsiyê bi xwe rûdinê. Rojî çawa derbas dibe? Îro roja ewil e. Walla wê derbas bi yanî. Baş derbas dibe. Baş derbas dibe. Heta vê astê baş e. Heta astê baş e. Belê. Ji xwe pêşbirka me heye. Em ê pirsekê ji te bikin, gote bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Pirsa me dibêje pirtûka jiyana min her dem şer e ya kê ye? Sakine Cansiz. Te ev pirtûk xwendiye? Na wala min nexwendiye bes pê bihîstiye. Yani tu pê zane ev pirtûk ya wê ye. A wê ye. Li Fransa şehîd ket. Belê. Gelekî spas ji bona te bersiva te rast e. Em diyariyekê ji kampanya De'doş ya kirîn û firotina dolar û euro. Gelekî spas. Spas. Ew sar. Saet Gelekî spas ji bo te. Saet xweş. Gelekî spas. Dema te xweş be. Serçava be. Çawa yî? Xwedê baş sax be. Qewet bi ji bona te. Sax be. Serkeftin ji we re. Gelekî spas. Em karin te nas bikin. Heysem Osman ji bajarê Qirmanê. Ji Qirmanê tu. Rewşa rojiyê çawa ber derbas dibe em dibînin hûn ser kar û xebatê xwe. Bi Xwedê rojî baş e, meha rojiyê nimet e, xêr û bereket e, xweş e. Zehmetiya wê heye rixmî ku hûn kar jî dikin, hûn parastinê dikin. Bileks hîn xweştir. Ji dewamê meriv der mala xwe bi rojî, bi kêf, bi xweşî xweş e baş e. Derbas Her tim û tim serkeftinê ji we. Sax be, sax be. Em wek Radyoya Dirbêsiyê FM her rojî, her meha Remezanê em pêşbirkekê çêdikin. Tê de em pirsa dikin. Kesê ku bersiva rast da em diyariyekê radestî destê wan dikin. Em dikarin pirsekê ji te bikin lê destpêkê hejmarekê hilbijêr. Ya çenda dixwazin? Yanî ji yek heya heft heye, yek çûye, pênc çûye, hejmara dida jî çûye. Tu kîjan hejmarê dixwazî? Ka tu zana hema. Ez pirsekê wilo bikim. Tamam. Pirsa me dibêje cisir. Bi zimanê kurdî cisir çi ye? Pira. Ekîd. Tu dibêje cisir bi zimanê kurdî pira ye. Tu tekîd dike? Gelekî spas. Li vir em diyariyekê ji dikana Ezîz Mele Mûsa em didin te. Tu diyariya xwe te ji wê dera rahêjê. Gelekî spas ji bo te. Sax be, sax be. Her wiha her tim û tim em serkeftin. Spas, sax be, sax be. Gelekî spas. Sax be, saeta Gelekî xweş be. spas. Dema te xweş be. Hate xweştir ser Çawa ye? çavê te sax bû. Em karin te nas bikin. Navê Mihemed e, Cemîl ji bajarê Dirbêsiyê. Tu ji Dirbêsiyê xwe Ji yî. Dirbêsiyê xwe. Rewşa rojî ye çawa ber derbas dibe? Bi Xwedê rojî îro ew ber royê te nas hîn tişkî wilo xuya tune bes pişkî xela es'ara heye es'ar buha bû. Buha li ser milet buha ne. Bi no kar kêm e te nas dike hebek buha buhayî heye. Rojî ya we çawa yanî aneka bê guman tu bi rojî ye. Rojî çawa ber derbas dibe? Rojî wek her sal wê derbas bi yanî tu nas dike. Tîbûn heye? Ne zêde cew ne zêde germ dinya ne germik tîbûn hebe. Yanî salê her dare ber ziftanî dar rojî rehettir dibe hebekî. Rehettir. Ji xwe em daketinê nav kolanan em pirsa dikin pêşbirka xwe em li dar dixînin. Ji xwe em dixwazin pirsekê ji te jî bikin. Destpêkê tê reqemekê hilbijêre. Ji xwe heft hebin. Heft reqem. Erê. Yekê ji me re hilbijêr. Numara pênc e. Pênc. Yeka din. Yeka din a çara dibe. Ya çara dibêje Rêber Abdullah Ocalan di kîjan salê de hatî dinyê û li kîjan gundî? Kîjan li bakur hatî dinyê û li kîjan gundî nizanim. Ez bi tarîxa hebûna rojbûna wî ez nizanim. Em li hinek xeyarat Kerem ke kerem ferma. Sala 1948 ya sala 1949? Ez dibêm 48 e. Ekîd ez wilo dibêjim. Ew her du reqem muteqarib in. Erê nêzîk e. Tenê salek. Bes mumkin 48 e. Ekîd tu tekîd dikî ser 48. Wallah. Wilo ke keçîk ez bêm 48. Na 49. Tu 49. E 49. Gelekî spas tu merv serket ji xwaringeha Ebû Hîşam ji wê dera tê diyariya xwe. Gelekî spas. Spas ji we re, spas ji we re. Gelekî spas ji we re. Dema te xweş be. A te pîroz be. Tu çawa yî? Sax be hemdullah. Em karin te nas bikin. Eh, kerem be. Navê te çi ye? Navê min Stêra. Tu ji Dirbêsiyê ye? Serê Kaniyê me. Aha, tu serê Kaniyê tu vê dera rû. Ew rûniştî me. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Xwedê meha rojiyê tu ji bihayî, xelayî, îdareyî yanî. Dema hûn xwe îdare dikin. Em xwe îdare dikin eh. Ya dê pirsek me heye. Ew pirsa herî dawî mayî ji xwe. Em ê ji te bipirsin. Gote bersiva rast da me diyariyekê bidin te. Tu hazir i? Pirsa me dibêje, Strana Aylê Gulê Gula min ê ya kê ye? A Heme Şêxo ye. Ekîd. Ekîd a Heme Şêxo ye. Tu lê guhdarî dikî? Ez zimanê berî hîn heya me em keçik bûm lê guhdarî dikir. Eh. Gelekî spas ji xwe tu bi me re bi ser ket, bersiva te rast e. Diyariya me ji kargeha Şervan ya şuştina Mûkêta ye. Gelekî spas ji bo te. Kerem. Sağ ol serçava. Gelekî spas. Sağ ol. Serçava. Serçava. Guhdar û temaşevanên rûpela Dirwêsiyê FM heta vê kêliya hanê em digihêjin dawiya pêşbirka xwe. Lê wekî ku me anî ser ziman, pêşbirka me hîn berdewam dike ta rojî ku bi dawî bibe, 30 rojê berdewam bike. Li benda me bin sibe li taxeke din hûn her şad bin.